Ji bo raya giştî. Ev e nêzî şeş meh in dewleta Tirk a dagirker bi hemû hovîtiya xwe ve li qada parastina medya hemlekek hemleyeke giran dest pê kiriye bi balafirên şer û çekên kîmawî û hemû hêzên teknîka pêşketî êrîşî ser çiyayên azad dike. Li beramberî artêşa dewleta Tirk berxwedaniyeke dîrokî ya bêhempa ji aliyê gerîlayên azadiyê ve tê birêvebirin. Artêşa dewleta Tirk a dagirker li beramberî berxwedaniya gerîlayan mat maye û heya niha nikariye plana xwe ya dagirkeriyê bibe serî. Ji ber wê jî serî li rêbazên qirêj dide û dixwaze biriya hin lihevkirinên feşartî şerê Kurd bi Kurd re bide meşandin. Mixabin PDK jî bûye beşeke ji vê planê û siyaseta dijminên Kurdan temam dike. Di roja 28ê Tebaxa borî de li Xilîfanê dema ku çend hevalên gerîla li ser erka xwe bûn rastî kemîneke hêzên çekdar ên PDK'ê hatin û bi awayekî hovane ji aliyê wan çekdaran ve şeş gerîla hatin şehîdxistin. Di nav wan de Şehîd Tolhildan û Şehîd Serdem du şervanên ji Rojavayê Kurdistanê bûn, tê zanîn ku ev ne cara yekemîn e û beriya vê jî PDK'ê hin gerîla winda kiribûn û heya niha çarenûsa wan ne diyar e. Her kes dizane ku van hevalan li li hember dagirkeriya dewleta Tirk û terora DAIŞ'ê li gelek herêmên Kurdistanê ked dane û bi fedakariyeke mezin li li ber xwe dane û xak û gelê Kurdistanê parastine. Tevî ku heya niha hêzên PDK'ê jî ji bo vê bûyerê li xwe mikur nehatibe jî lê şahidên bûyerê û belgeyên di destên şervanan de rastiyê li ber çavan radixîne û heta niha cenazeyên şehîdên me di destên hêzên kujer de ne. Em weke malbatên şehîdan ên Rojavayê Kurdistanê vê komkujiya rûreş bi hemû hêrsa xwe şermezar dikin û daxwaza wergirtina cenazeyên şehîdên xwe dikin û dibînin ku di şexsa van şervanan de berxwedêrên gelên me hatine hedefgirtin. Her wiha em piştgiriyê didin konê nobedariyê ya ber deriyê Sêmalka. Banga me ji bo gelê Başûrê Kurdistanê, kesên niştîmanperwer, Perlemana Kurdistanê, partiyên siyasî heye ku li beramberî dagirkeriya Tirkiyê û sûcên PDK'ê dikin ku bêdeng nemînin û helwesta hêjayî nirxên şehîdan bidin. Her bûsteke axa Kurdistanê bi xwîna şehîdan hatiye avdan. Erk dikeve ser milê her Kurdekî ku bi hêza yekîtiya netewî ve axê biparêze. Li ser vê bingehê em wek malbetên şehîdan dê li hember hemû cûreyên dagirkerî û hevkariya bi dijmin re tekoşîna xwe berdewam bikin û heya serkeftinê tu carî serî netewînin. Bijî berxwedana gerîla, bijî berxwedana Rojava, bimire dagirkerî û xiyanet, şehîd namirin. Malbetên şehîdan ên Rojava, Silêmaniyê, 7 Cotmehê 2021.